Dilê min liyan e. Evînek ji mirinê tên ceribandin, evîndar xwe ji mirinê şûnva nagirin. Dilê min liyan e. Berxê koza mala pêpen. Nixuriyê Evdiyê Milhem û Eyşa Welê. Kekê Sadûn Sarê Hedban. Kilê çavê Edûlê. Ew Edûla ku serfiraziya danzdeh eşîr û 32,000 malê milan. Ew Edûla ku gulî mor. Dilê min liyar e. Şêrê Şerqiyan Evdiyê Milhem û her du şêrgele. Dewrêşê Evdî û Seadûnê bira. Ji tola fermanan hildidin çiyayê Şengalê konê xwe berhev dikin. Tenê li Zozanê Qerejdexê Mendelê konê xwe vedigirin. Keleş Evdî Axa mezinê Mîrê Milan e. Fermandarê wî Evdiyê Milhem e. Sal ku dibe 1780yî Keleş Evdî Axa dimire. Ji Îstenbulê gazî zor Temir Paşa dikin. Dibêjin êdî vê şûnda Mîrê Mîran, Mîrê Milan tu yî. Zor Temir Paşa bi çavê serê xwe dîtiye ku êdî Osmanî têk diçe. Bi vegera Kurdistanê bacê nade, sînorê xwe roj bi roj fire dike. Serdema wî de êdî serfermandar Dewrêşê Evdî ye, şêrê şerqiyan. Dilê Dewrêş û Edûlê hev de ye. Rojekê Dewrêşê Evdî û Çîloyê Îzolî dema kişik dilîzin, Dewrêş zora Çîlo dibe, destê xwe sîngê xwe dixe, dibêje ez kilê çavê Edûlê me. Îsayê Mele Elî radibe xeberê dibe mîr ra. Dibêje mîrê min textê te hildiweşe. Edûla te bûye benîştê devê Dewrêşê Evdî li kur û dinê dibêje ez kilê çavê Edûlê me. Hey wax! Mîrê ji şerqiyan bê xezabê. Dema ku Çîloyê Îzolî vê dibîse tê ji Evdiyê Milhem re dibêje. Evdiyê Milhem ne ji tirsê ne ji tirsê. Ji bo xwîna birakujiyê nerije koça xwe ji zozanên Qerejdaxê bar dike berê xwe dide çiyayê Şengalê. Ev tê bihîstin. Neyar tivdareka dikin. Çîl Îbrahîmê Begdilî, serokê eşîrên Tirkmanan, Eferê Gêsî, serokê eşîrên Gêsiyan, 3700 siyarî dicivînin yê bavêjin ser Mîrê Milan. Mîrê Milan 70 salî ye. Ew e û edûl e. Nikare ji artêşa xwe re fermandariyê bike. Guliyê Edûlê mor derdixe mezadê. Ji qehweciyê xwe qehweke tal dide çêkirin. Vala dike fîncaneke zerîn, dide ser tepsîke zivîn, sê roja digerîne binê konê xwe de. Dibêje her kî ku vê fîncanê rake û fermandariyê bike ji artêşa min re here şer bike û vegere bila bê berê xwe bide berê min û Edûlê ji min bixwaze. Lê sê roja, sê roja ew fîncan di bi konê mîrê Milan de digere, qehwe dibe avrû. Lê kes nikare rake. Ji ber ku her kes zane ev rê rêyeke bêveger e. Rêya çûyîn û nehatinê ye. Mîr tengav dibe, ji dû sê roja qasidê xwe dişîne çiyayê Şengalê Evdiyê Milhem û Dewrêş re. Dema qasid tê. Dewrêşê Evdî û Se'dûnê bira ne li mal bûne, seydê bûne. Evdiyê Milhem ji qasid re dibêje, Mîr bêbext in. Herin jê re bêjin ev ne şerê me ye. Dixwaze serê kurê min bixwe. Heman bêbextî ji min re jî kirin. Dilê min û Rehme Xatûnê hevdu dabûn. Rehme Xatûn bedewa êla milan bû. Serfiraziya 32,000 malê milan bû. Lê mîr ez şandim rêyeke heft rojan. Heya ku ez vegerîm, Edûl ji Rihayê dabûn mala Baqiriyan. Edûl hê bûka sê rojan bû jar danê û serê xwe da ser Gevrê sar. Here û mîrê xwe re bêje, ev şer ne şerê me ye. Qasid di riya vegerê de rastî Dewrêşê Evdî tê û jê re dibêje, Dewrêş em ketine ber bextê te Dewrêş. Mîr ez şandim. Eşîrên Gêsiyan û Tirkmanan 3700 şervan civandine tênê ser me. Fermanê dixwînin yê porê qîz û bûka bigirin ji xwe re hildin bivin. Li hêlekê rûmeta civakê, li hêla din Guliyê Edûlê Mor. Mîr ez ji bo hewarê şandim ji we re. Dewrêşê Evdî tê ba bavê xwe. Evdiyê Milhem jê re dibêje ez ketime ber bextê te bavo. Destûrê bide. Îro roja xîretê ye bavo destûrê bide. Evdiyê Milhem ku dibêje na, dewrêşê Evdî qe gudar nake, ji bin konê bavê xwe dertê, xwe davêje ser pişta hedvan û berê xwe dide Qerejdaxê. Tê ber konê Mîrê Milan ji hedvan peya dibe û diçe bin kon. Pişta xwe dide stûna navîn çavê wî ser çîtan e. Ka gelo Edûl li ku ye? Delalê min way delal. Delalê min way delal delalê min way delal. Delalê min way delal delalê min way delal way delal. Wez nemînê Wez nemînê. Rebenê siwar bû derê mala bavê bi vê porkurê peya bûy. Xwedê xirab bike destê min şagirê cixarê. Fîncana hatin û çûyna mêvana xanî nebû ez nemînim. Min dît keçika cîrana xeberê ne xêrê ji min re danî wax. Digot lê lê por kurê ma tu zanî dewrê jê dilê te xeydî ber bi mal bûy. Wê gava çavê min bîna taviya berf û baranê jê sira xanî nebû ez nemînim. Ax ez nemînim. Ez nemînim, ez nemînim lolo delalo. Dilê Edûlê wek çûkeke serî jêkiriye bin wî konî de li pişt wan çîtan. Dibêje dewrêş meçe, meçe wî şerî. Tu ku herî wî şerî tu yê nikaribî vegerî û mirazê me yê ji hev nebin meçe wî şerî. Lê dewrêş bi şeş şêrên şerqiyan hatiye ji mîrê milan jî şeş şêran dixwaze. Xwe davêjin ser piştê hespên xwe û berê xwe didin berriyê. Sê roja dû şopa artêşa Gêsiyan û Tirkmanan dikevin, kes tune. Roja sisiya derdikevin girê Etşanê. Dewrêşê Evdî ji hevalên xwe re dibêje, Hûn rawestin ez ê nobedê bigirim. Bîsteke hevalê wî ketine xewê, Dewrêşê Evdî dibîne ku ewrekî reş û tarî nêz dibe. Hevalan şiyar dike. Berê wî ji ber hevalan ve dişewite. Dibêje ev şer ne şerê we ye, şerê min e. Hûn vegerin ez ê şer bikim. Ez dixwazim ez îro li vê beriyê bimirim. Bila xwîna min birije beriyê. Bila teyr û tû goştê min hildin nav nikulê xwe û derxin ezmanên heftan. Sedûnê bira qet goh nade gotinê birayê xwe, xwe davêje ser pişta hespê xwe û berê xwe dide berriyê. Dû ra deh şêrgelê din. Dewrêş xwe davêje ser hedban tê digêje wan, dibêje hevalno em ê saetekê şer bikin, saetekê derkevin girê Etşanê, saetekê şer bikin, Saeteke derkevin girê Etşanê. Saeteke şer dikin, saeteke derdikevin girê Etşanê. Li piran pir çûye, ji hindikan hindik. Wan danzde, danzde egîtan yek kêmekî ye. Heywax! Çîloyê Yîzolî birê pênc xwîşkan nehatiye, bê ruh ketiye qada şer, dewrêş digirî û dizare, heval ji ber dilê wî de dibêjin. Son dixwin yê tola çîlo hildin, xwe davêjin ser pişta hespa, dadikevin berriyê, saetekê şer dikin, dema derdikevin girê Etşanê bira. Yê nehatiye Sihedûnê bira ye. Dewrêşê vegere. Û Eyşa welê û Evdiyê Milhem re çi bêje? Min ew fîncan rakir û ez çûm şer. Min Seedûn li wir hîşt. Xwedaya! Ruhê min jî bistêne Xwedawo. Heval son dixwin yê tola wan hildin, yê tola Seedûnê bira jî hildin, saeteke şer dikin, dema derdikevin girê Etşanê na. Şikur kes nemiriye. Lê Îsayê Mele Elî giran birîndar e. Jê re dibêjin Îsa em ketine ber bextê te. Here ji Mîrê Milan re û Evdiyê Milhem re bêje bila bênê piştgiriya me. Ew ku bênê tu dibînî piran pir diçe hindika hindik em ê tola wan egîdan bistênin. Dema ku Îsayê me li alî xwe digihîne nava êlê, hewarî dikeve nava êlê. Evdiyê Milhem, Zor Temir Paşa û Edûl tevî şêrên şerqiyan û milan xwe davêjin ser pişta hespan û berê xwe didin berriyê. Heya ku tênê Dewrêşê Evdî û hevalan saetan şer kirine û derketine girê Etşanê. Lê girê Etşanê Dewrêş tenê maye. Hemû heval bê ruh ketine qada şer. Dewrêş dizare, dewrêş diqîre, dewrêş son dixwe û ji Xwedayê xwe lawa dike ku bila koka neyaran biqelîne û ser de jî bê kuştin. Bi wê sondê xwe davêje ser pişta Hedban û berê Hedban dide berriyê. Ji fermandarê Gêsiyan Koseveys dema dibîne Dewrêş hêrs bûye û yê koka wan biqelîne ji hevalên xwe re dibêje ku ez ê tenê bi mihînekê derkevin pêşiya Dewrêşê Evdî. Ez ê Hedban bixapînim û bikişînim nava xirabê mişkan. Bila Hedban bikeve û Dewrêş ser xwe bavêje hûn tîr û rima bibarînin ser. Em wisa nekin Dewrêşê Evdiyê koka me biqelîne. Dema Dewrêşê Evdî ser pişta Hedban xwe berdide berriyê, Koseveys bi mehînekê derdikeve pêşiyê, direqisîne mehîna xwe. Hedban dide dû xwe, dikişîne nava xirabê mişka. Dema Hedban dikeve nava xirabê mişka, siyarê xwe ser pişta xwe davêje, Dewrêşê Evdî erdê ye, Sedan tîr û re. Sedan, sedan tîr û rim. Sedan tîr û rim şan didin birîn. Dengê Evdî, dengê bavê wî guhê wî ketiye. Evdiyê Milhem tevî Zor Temir Paşa bi tevî Edûlê û Siyarê Şerqiyan û Milan xwe gihandine qada şer, Dewrêşê Evdî pêş çavê bavê ketiye, Evdiyê Milhem diqîre, Dewrêş! Dewrêş hal hala me ye Dewrêş! Ber xwe bide Dewrêş! Em hatin. Edûl tê ber Dewrêş dikeve çoga. Serê Dewrêş dide ser çoga xwe. Mîrê Milan û Evdiyê Milhem davêjin ser artêşa Gêsiyan û Tirkmanan belav dikin. Edûl jê re dibêje Dewrêş. Dewrêş ber xwe bide Dewrêş. Va tola te û egîdan hildan Dewrêş. Îskînîk Dewrêş dikeve. Ew ruhê birîndar ji wê bedenê derdikeve ezmanê heftan, digihîje ba egîdan. Ji wê şûnda ruhê wî belav dibe seranserî welat, ji wê şûnda kîder egîtek, kîder zarokek ji dayik dibe navê wî dayî tînin, Dewrêş, Sedûn, Evdî, Edûl, Milhem. Delalê min way delal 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 way delal. Wez nemîne Wez nemîne Wez nemînim lola derwêjo Derwêjo. Lore mala bavê min mêvanî. Derwêşo berxwe were mala bavê min mêvanî. Ez ê ji dewrêşê dilê xwe nadênim kulavekî sorî Xuristanê. Ez ê ji dewrêşê dilê xwe raje jê bikim ya sora serberanî. Gava kalê bavê min pîra dayika min gotî lê lê por kurê kanî mîha sora serberanî. Ez ê bêjim kurbûna şivanê me lawê xelkê bû. Ax şev bû tarî bû ba û baran bû çolê na.